Bernameya Dorbîn careke din dema we xweş be bînerên Rojava TV. Temaşevanên hêja, temaşevanên bernameya Dorbîn di xeleka xwe ya vê hefteyê de em ê balê bikişînin li ser pirsgirêkanan. Li piraniya bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi zehmetî nan tê peydakirin. Gelo bê peydakirin jî ew nan tê xwarin yan na? Gelo xelk bi çi rengî nanê xwe peyda dikin? Gelo çi zehmetiyan dikişînin? Gelo aliyên tîkeldar çi riyên çareseriyê li ba we hene? Bersiva va pirsan em ê di xeleka xwe ya îro de nas bikin. Bi me re bin. Çawa ye emo? Baş im. Tu baş î? Ez baş im. Ketî dorê dit bende nanê? Ez ketim dorê. Nanê we çawa ye? Nanê me wellahî nayê xwarin. Çilo nayê xwarin? Lê bila ku tu karî zarokê te bixwin bib zarokê xwe re. Ev nanê? Hera wilo ya tenê îro wilo ye? Xwedê gelek cara wilo ye. Eywa. Yanî cûde dayî ne baş e. Ê ez meyê jê zînim? Ez meyê, ez meyê bi Xwedê hinik jê saet 3:30 li ber firnan e. Saet 3:30 şevê. Wer, ez ê te bibim firna yek bi yek. Sefa razayîne. Zarokê û pîrek qîzê 14 salî li şehra razên li ber nan. Heval. Û ji vî xerabtir jî niha min re yê. Ev ê qenc e belkî. Nan ardê reşê ve ya? E. Na îro gelkî baş e. Wa îro ji hevdû digotin digo ev aya ê zîro ye. Ev îro ê zîro ye. E. Ev. Saeta te xweş. A te xweştir. Kayê kêş mer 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 qala nan bike. Ma kamê çi qala nan bikin? Nan. Cuda wê cuda wê çawa ye? Walla cudayê te'ban e. Ma ka nan? Yani nayê xwarin û mecbûrî tên vir. Mecbûrî. Bedîl têne meselen û narin cî kidin? Ma te here wa nanê di giş biha bûyî. Kayê çi? Nanê siyahê biha bûyî. Giş biha bûyî. Baş e ev firna xas e ne? Nan bi çi dide we? 14 nanin teqrîben 13 nanin bi 100 wereqî. Girî nekirî li cinekî nan xweş bike meselen. Lê nepirs. Wilo nan? Wilo ana haliyên wilo. Saeta we xweş. Ser çavê me la ser çavê. في عندنا فرن بهيم وجاهز فهمت علي مو كل شيء جاي بس وقفونا اياه فهمت علي شو بدهم اسعار الربطه كانت اول شيء 100 قلنا لهم اهلا وسهلا رد 125 قلنا لهم اهلا وسهلا رد اخر شيء قالوا 150 اختلفوا بيناتهم ما ما تجي هل انت من هيمو جاي تاخذ خبز ايوه اي والله وفي عندكم فرن بالله عندنا فرن شو وضع الخبز هون هلا؟ ها الخبز هون احسن من غيره احسن من غيره طيب. اقل شيء يعطيه بالدور الزلمه هاي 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 تكفي بس اقل شيء يعطي يعني غير فرن ما في دور كمان؟ بالله ما في هسه هذا في الفرن هون ما تحصل الدور فهمت علي يجي يعرفك يعطيك ما يعرفك وما يمشي هذا اقل شيء الزلمه فهمت يعطي بالدور هاي هاي الحقيقه يعني ودعجل الناس هي كلها تشتغل يعطيك العافيه اهلا وسهلا سلام عليكم. Apo çavay. Sağ ol elhamdülillah. Baş inşallah. Elhamdülillah. Dijî sira nan deyî. Sara nan Ev Ali. ev ev çend saettir virib. Bu xwedê em tên ez niha zû hatime ez her roj têm em diaxirin. Em diaxirin saetkê saet û nîvkê ew nanê dê dime jî xwedî bihate xwarin. Hevîre û kapike û çênak nagêk zî taliyê dibê nema ya 50 wereqî bidê ya nedê. Êk anayê me 8 kufletê min e divê em devir nabînim. Û çi didin? Yani kîlo tê ser 100 wereqî. Bi 100 wereqî din me 6-7 nan inca kîlo keyê. Yani fırna çima nan nadi xelkê çima nadi. E ard difroşin. Ard xwe difroşin. Ard xwe difroşin tê ji war bi 1300 4 wereqî didin bi 8000 wereqî. Yani ardê got digirin gişî lê naxin. Lê naxin, Lê dixin nadin xelkê ê difroşin. Ê difroşin. Xwezî nêvî lê xisna bes û nêvî jî lê naxin. Firne gişî ha. Eywa. Ne heşiyekîş. Kî canê ê welat tadêl millet dikim em çiro bikin. Em nikarim wa. Temwîn gerek wa biresîne pê serê wa ki kare. Ez nikarim ez bêjim wê bibezin min em nikarim bana pêşeş kir nikarim bana. Û çê nakiş mer. Nan çawa ye? Nan nan nexweşê. Xwedê hevîr û kapike. Tirş nakin, hebû nakin heval. Hevîr tirş Ana az evaya 18 kîsê wîne. Sê kîsa lê xavalo. Hêjda siya lê dixe. Siya lê dixe. Ma tu xelk gelek vala vedigerin. Deqakê. Heval ev ardê xwe wê bidin kê ev firnê zîro ale asas. Ê zîro jî xişê dike. Wê vî ardî bi seyra ê zîro bifiroşê. Kîsê ardê zîro 28 hezara yê. Ev bi 7 hezara yê. Tade bi di ciya li miletê. Bi di ciya. Ana wê sêr bi elimê bênan vedigere. Îro îro lehd bû ez metin nebû. Wellahî sêr bi caran bênan vedigerin. Ew ji sê mala re ye. Sed wereqî dayî min deh nanin her te dît menzera wa. Emo doza we çi doza we çi wek wek muwatinekî. Doza me temwîn temwîna me bera hebe. Rêveberê me bera ser karê xwe bisêkirin. Ti însankî rêveberê divê tu ser karê xwe bisekinî çavê te li milet hebe. Kesî min me nemayî ji vê hizbê partiyê tê be. Partî guh nade me milet ji bîra kiriye. Dizî heye, neheb heye, tu vê çi heye? Ti her sûka ereboka kîloan bajana bi du wereqatî bi sed wereqî tînê didin me bi 400 wereqî. Nan doza nan safî kir. Wallah nan em demirîne. Xwedê em ê pêşeş kufletê yî bi li rojê bi 200 300 wereqî têna ku ev nanê med'ûm jî rabte bi 500 wereqî. Ê ji me nayê, ê ji me nayê. Şeş nan tê ji me nayê. Bikun heşt kufletê me nikem rojî bi 2000 3000 wereqa wallah ji me nayê. Li vir 200 wereqî besî te yî. Besî min e bes nade, nade. Zêdî 100 wereqî jî tune. İnşallah 100 kufletê te. Saeta te xweş. Ahla û sahla. Saeta we jî xweş. Bigirin destê ê ê ê destê wî derkeve. Her kes dernak. Wela min nikarim bû. Ahla. Saeta Saeta te xweş. Hate xweştir. Rewşa we çi ye? Eva rewşa me çi ye? Rewşa me ji wexta ku ev firne ave bûn, rewş ev rewş e. Yanî her pêşketin tune, tim jî paş dive digerin. Hûn çi zehmetiya dikişînin? Zehmetiya em dikişînin di hundirê firnê de, tu di dorê de yî wê di ser ter bidî yekî din. Belê. Eyo. Ev e yek. Tu mal vir. Te guherî. Mesela ku me kurmancî berê heye. Digo kako kilingo kelbil may. Xeyo her ew e. Te got erê. Yek din meselen digot avê wexta tu dixi meşkê û tu dikilê tu mas pê dikevê tu rûn pê dikevê av e. Yanî tu bê çiqa dikilê av e. Eva ya. Xeyrî wê hema. Belê. Belê belê. Belê kamîlê bidalî. Belê ev nane. Belê emo berdewam bik. Wekî din mesele ana ba te nan jî dît tê her her heyo eva ya mesela xisar û fêde hetanî mixalfa kêlêxi 500 hezarî ya bi 400 ya bi milyonkî heyo a dînê rojê firne girtiye kûn ard firot wê kîskî lêxi Roja piştî muxalefe wê ardê xwe bifiroşe. Ardê xwe bifiroşe wê kîskî tenê bihêlê lêxi. Eyo tonik ton û nîvik ard firot ew muxalfe giş derxist. Ji fêda ard jî derxist, ji fêda mazotê jî derxist. Mazot naşixule. Tade li milet. Tade li milet tê. Ê got ku tim milet e. Milet kî yê feqîr e. Eyo xwediyê gerefêta, xwediyê mekatiba, xwediyê ew vînanî naxwe. Bi rebê min û te vînanî kes naxwe. Ne. Û neçarî vînanî dixwin? Naxweş çi ye? Çi ye? Do çarê sibêya çû min ba Brahîm ê firneçî heyo hetanî şeş heta got sed oraqî dayî min. Yanî wer di saeta bisekin heyo xewa xwe gişî li xwe bi wê şevê ji bo sed oraqî ne. Firnê me firnê me ya heval a. Ez ke esker im. Ana ka jî ez esker im. Sekinin. Wala tu zû bihata. Bro dewamê min ana yî. Dewamê min ana xelas bî. Çilo ez zû bihata ma? Namiskê ama cibilgirawî. Çekê min î eskerî li min ez hatime. Bro namis min got şeref ez ê herim misteşfê jî ez nexweş im. Dibê wala tu zû bihata. Ya min got zanik şirtikî mexfira Hilêliyê derketa. Ya Salhê Cumû gala wî xuya kiribaya we xwe vedişart. Lê çima ez bi zimanê te diştexilim, tu zû bihata. Min rê girt ez meşiyam çûm. Tu bê nan ma. Ez çûm, çûm. Hela. Kişwilo ne. Yanî tê bê çi tê nebê çi. Firneçî ana va dikar pêr biştexile. Yanî muamela wa bi bi xelkê jî Ya muamela wa bi bi xwedayê war nexweşî ya ki. Ne bi milet tenê re. Wê di ser te re here bidî yekî din. Ma muamele ye, ev însaniyet e, ev beşeriyet e. Wala insana wilo nekirî ya. Ya baş emo. Saeta te xweş. Ahlen ve sahlen ser çava, ser çava. Halê milet ev e. Xwezî tim wilo bikin bi dorê xem nakin. Belê bînerê bernameya Dorbîn piştî ku me li xelkê guhdar kir me dixwest em li xwediyê firnê jî guhdar bik li vir bi me re amade yê xwediyê firna Lewend. Saeta te xweş. Hata xweştir ya ser çava. Xwediyê vê firnê yî? Mustesmir im tamam. Tamam. Me li gelek xelkê vê de guhdar kir gazinên wan hene. Erê. Dibêjin Him em gelkî dorê dimînin, em zehmetiya dikişînin heta nanê xwe distînin, em saet sisê tên vê de. Rixmê wê jî dor ne munezim e ev yek. A di dua jî nan nexweş e ev di do. Sebebê ve yekê çi ye? Dibê mesela dorê ew nanezimînin ji xwe re. Te nas kir ma em ê me em li derve ne. Te fêm kir? Ew dikevin pêşiya hev. Pîrek in, zilam in dikevin pêşiya hev. Mesela nan heseb ard. Rokê baş tê, rokê ne baş tê yanî. Ard meteheneyî esmer tê rona reş e. Na yanî nexweş û rona spî tê wek siyahî derdikeve. Ev ne destê me de ye yanî. Dibêjin gelek xal û xwarzî heye meselen ser şibakar Erê. yek bê wê nas bike wê bidê ya bidê ê li ser dorê bî kûn saet sêd hatî bê nan vedigerim malê. Xal û xwarzî li hemî deverî çêbûyî bi rastî te fêm kir. Mişkile ne di vir de ye mişkile te ji war dibêje herin jî narin. Zoqî yên gerek însan ji ber xwe ve te fêm kir bê ji xwe re têkeve dora xwe de te fêm kir wê nan bigihê gişa. Ê mişkile ye. Ay wê yekî esayîş wê bê, wê yekî medenî bê, wê xalek bê, wê nizam çi bê. Însan e wicû goşt û xwîn yanî. Tu zan kurd e. Gazinê dijî ana hat kirin, digot kemiya gojwar tê kişî lê naxin. Ji bo wilo alem bê ard dimîne meselen. Yanî gi deh na deh kîs ji ter bên siya lê dixe. Ne wiloyî, ne wiloyî. Bes ê me jî tiştin me hene di firnê de yanî. Kerem bik bê çi ye? Yanî ê me ana îro mesarîf cem me pir bûne û nanê me ew se'rê yanî 50 wereqeyî 40 wereqeyî ye. Yanî ew ardê zêde dimîne hûn difiroşin. Ma taban em ê ez ana ji te re xwe bikim çîk te fêm kir yanî nameşe şeş emal cem min in yewmiyatê wa 30,000 e yewmiyen 30,000 rewatibê wan e te nas kir ji xeynî me eda kirê ji xeynî me eda mazot îro litra mazotê ez 60 werqî dikirim te nas kir me eda teslîhat sînaat tu zanî ne hewce em bêjin te fêm kir îro qit'ak xira dibe heqê wê na sedê hezarayî te fêm kir yanî îro ana molidê min tine kerbe tine nîzamî Ser molidê. Zanê teslîha molid tenê îro çar milyon wereqe dikelifê. Gi tu salkê bişixulî tu heqê wê molidî dernaxî. Erê yanî muanat gelek heye te fêm kir. Sûk yanî giran bûye. Esar bûne fahş bûne te fêm kir. Yani ana gava serê piçkî zêde bikin ji alimê re te fêm kir. Yani ana îro kîlo bi 60 wereqî gava kîlo bikin bi 100 wereqî te fêm kir. Piçkî kemiyê zêde. Hûn jî doz dikin nan buhatir bibe. Ne yaxî ne nan buhatir bibe. Ka ana ez ê herim sîna'a, ez ê herim qit'akê bînim, tes'îre tune, tiştek jêr tune. Ma tiştek jêr heye. Yanî meselen çima ard erzantir ji wer neyê? Na ard bi ard se'rayê baş, mumtaz e, bi heza wereqî ye. Te nas kir, bes fêda wê tune. He. Kîs bi heza wereqî ji wer. He, bes fêda wê tune. Fêda yê heza wereqê. Êm kemiya min 20 kîs in. Yanî ge ez 20 kîsê xwe lêxim, bi 40 hezarî mazot ji min divê. Te nas kir, ge ez vî nanî derxim, 40 hezarî mazot jêr divê. Û emalê min jî sî. Xemîrê xwe cem heyî îro kirtona xemîrê berê bi deh hezara bû îro 50 hezarî. Baş e tu rojê çend kîs sal bir lê dixî? Xwedê mişekel ez yani ana tê bibînî û ez kes namîn bênan. Kes bênan namîn. Bes taban neme ez dikarim nefirna alî 24 saetan mutewasile bes heya ji me tê em alemê bênan nahêlin yani. Yani heya ji me tê em nanê alemê didin we yani. Ana va ana va tê li vir bimînî tê ji xwe re bibînî. Kes bênan namîn. Ne nu hûn li vir in te fêm kir bes yewmî ana gava ez me xuliqî xuliqî ewa ya te nas kir ji ber efranê siyahî sekinandin û efranê siyahî wek xwe kirin kîlo kirin bi 500 600 wereqî mezbût wela na û ana îca çixul in ji ber sehra xwe sink kirin ji ber war nawe seraheten war nawe kîsî ard îro sî hezarî ê mumtaz war nawe. Ya baş e saeta te xweş. Hele walla ser çava ê me em çi dixwazin. Yani em jî dixwazin ki efranê yani yani îro nema wek berê rewatib nema wek berê îro berê amil bi heza 500 werqî çixulî îro yewmiya amil 6 7 heza werqey ê tê 50 kîs ard lêxi. Û tu bi sehra çikê jî bidî tu narebihî yanî tê bixesirî yanî. Yanî waqe tê bixesire. Îro min wê roja min tirmpa kirî a mazotê bi 300 dolarî. Sûrî nema heye. An her qit'eyê bikir Sûrî tune. Qit'ak bi 300 dolarî. Ha, yanî hûn jî dixwazin nanê xwe bi dolar bifiroşin? Na ya na ne bi dolar firoşin te vê bikir. Yanî ana gava em ardê me piçkî zêde bikin, te nas kir kemiya me piçkî zêde bikin te vê bikir. Se'rê jî piçkî bihedidînin. Nisbak besît em nabê wek bêçî wê umûr maşî bin. Tê bibî kes na gaz na kes ma dirse siyah ya zat. Bexêr e. Te xweş. Ehla wsehla ser çava ser serî ehla wsehla. Belê bînerên bernameya Dorbîn ev jî firneyek din e ji firneyên xas yê ku nan lê dixin ku îtîmada sereke ya xelkê li ser wayê em ê berê xwe bidin Xelkê ku li vir jî kom bûne ka bê zehmetiyê wan çi ne, giriyên wan çi ne. Li vir jî xalekî me bi me re amade ye. Saeta te xweş. Serçavê min ela sala. Te hatiye. Navê min Cesûr e ji gundê Hilêliyê me. Serçava. Em dixwazin tu behsa zehmetiyê we bike, astengiyê we çi ne? Astengiyê me bi rastî pir in. A esasî nan e. Nan. Yanî nan û çi zehmetiya dikişînin heta hûn peyda dikin. Ger we peyda kir jî ev nan xweş e, ne xweş e, baş e? Xwedê biraw nan cûda wî ne ew yanî ne zêde yî. Esmer e, kalpik e. Ew jî li ard vedigerê ne ne sûcê firnê yî. Eywa. Firne bi rastî dikarê bêje ji ji gundê Embara û Hîmo û ev taxa Hilêliyê tev tên ser. Ev zehmetiyê em dikişînin hejmar pir tê ser. Hejmara xelkê pir e. Pir e û didê. Rast e ferq û cudatî heye can cîna jê de bes didê. Muamela wa baş e. Milet pişkî te teqeyîdê bi dorê nake. Tên dengê xwe heldidin tu bikê nekê. Ê ji bo vê jî yanî ev sûcê milet e ne ê firnê. Wekî di em bi hêvî ne ku hûn yanî alîkar bin dengê me bigihînin cîhatê muxtes ku hacetê milet bi cî bînin û Nan pir bikin. Bi rastî ev demek yanî deh ro, 15 ro piçkî piçkî ezmak çêbûye, zehmetiyê milet dikişînê. Ev ê menî xas milet îstiqlal dikin. Biha kirin. Erê em hêvî ne ku hûn va gotinê me, va nerînê me bigihînin cîhatê muxtes û spasiya we dikin ser vê hatina we. Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas. Alo sala. Çavê. Saeta te xweş. Hate xweştir. Tu baş inşallah. Wey sax bro bî. Ev çi qey stir vê deyê tu dorê deyê? Şolê nîv saetê. Ketî dorê dî yan jî tê ser bistînî? Ez 50 wereqî dibim ez dirim. Ha yanî ê ku 50 wereqî bistînî nakev dorê. Nakev dorê. Ev dorê dê 100 wereqî dibe û bi jor deyê. Eywa. Ev jî anim gaznê dikin divê ê ku ser distînin. Ew ew ne jê 50 wereqî gaznê dikin. Eywa. Ji ê cîrana mecbûr bi diwa cîran, ji ê dostarê mirvê wî ne. Camêr wa dimeşîne. Her kesî wek hev nake yanî. Na. Ê ev ya li vir muşkile çêdibe. Na muşkile tune. Yanî her kes nakev dorê li vê de. Mervî wî, cîranî wî nakevin dorê de ser kişar distînin. Ha tamam hûn vê yekê zehmetiya nakişînin meselen. Em 50 yeq min ferq nake. Ez 50 yeqê raj mezerim. Ê baş e yanî ana yekî got yekeve dorê sê saeta û talî nan nemîne û yekî berî bê bide xayê bistîne. Wê saetkê wê bê nan bimîne. Xelifayê li Xwedê. Tamam. Wekî din nan çawa ye? Xweş e, ne xweş e? Nan baş ne xirab e. Ser cuda ardê gotî tê ji war dimîne. Ard baş be nan baş derdikeve. Ard ne baş be nan baş dernakeve. Yani li ser ard dimîne. Saeta te xweş. Wey a te xweştir. Gelek spas. Çavê min. Sağ ol. Xaltîkê çawa yê? Tu baş î? Te nanê xwestin baş bû? Baş in am bes dimanim sed wereqî welleh têra me nake law. Ne a qalim 150 dime ne ev didin me. Yanî çi qeysî bes? 150 bidin me yanî bes lo em dimalin. Eywa ev çend saet hatibû? Xwedê şeş dim li vir in. Û tu hat sed wereqî. Erê la ma kav hal e. Ana nanê te têra te nekir mecbûr Ez sistiya ji xwe re dihêlim ez ez 11 dim mala lawkê xwe lawkê min 11 ne nefs in. Ê têra wan nakin. Ava ê ma ka welleh ji me nayê. Em ê derewa bikin. Em bi reviyan û em ji malê xwe ya cîrînê. û nan ma ka nan şoxlê destê mero ne milkik ne wezîfak ne tiştik bibî ma ka. Çiloyê wekî din nan baş in ne baş in? Nan çilo be em dixwin em bê gohe bi bera qe ê ma ka em çilo bikin. Yanî hûn li tewfîrayî digerin hew Erê wellah gohe bi yanî min xweş û nexweş em dixwin ê ma em çilo bikin. Ka rewşa te çi ye? Tu çi Walla baş zehmetiya e dikişînî? sağ. Walla ez jî wek wê ne. Te hîn nanê xwe nestendî? Sedî daîme got bi 150 bidê têra me dike em kayên rojekê bê rojekê nê besê bi sedî didê me walla têra me nake. Em Mecbûr hero bê firnê em yewmî tên firnê em dir nanê siyahê ji xwe re dikirin. Yanî ana te dixwaze carek din têkev dorê de yan jî? E got wextê bidê me ro na em 150 bidê me em yek derbê re em nema car dikevin dorê de. Ê bi 150 dibê tu neyê. E. Saeta te xweş. A te xweştir sax be. Ser çava hat. Saeta te xweş. Awa xweştir ser sera ser çava wan hatin gelek xêr. Ev ezma gonan çêbûyî teqrîben ev çi qeysî hûn zehmetiya dikişînin yanî ev çi qeysî wê çêbûyî? Di destpêka dema şerê Kobanê çêbû û ji wê demê de heta roja îro nan em dezmê de ne. Yanî ev ne deh 15 roj in. Na na ji ber miletê ku hecirî ji wan mintîqa hat a nav me sekinîn û kemiya ardê ku didin firna ew kemiya man ma belkî ê hinga kêm jî kir. Yanî tu dibêjî xelk li herêmê me zêde bûn, li mintîqê me zêde bûn û kemiya nan ma ew. Ma ew kemî. Ji ber wêna ez me çêdibe. Dema ana kinê em li vê miletê ba vê firnê binerin belkî 50% ehlê Kobanê ne. Û ardê vê firnê ardê berê ê istihqaqê hara hilêliyê yê. Ev miletê ku ahlê ku ji derve jî hatin hinkî tesîrê xwe jî dike. Kêm dibe yek. A di do ard ew cuda ard nemayî ne wek berê yî. Carna em tên radîn nanê xwe tu nerê belkî 30% kalpik nixalê di nav de yî, kalpik di nav de yî. Reş derdikeve nexweş dike bes milet mecbûr e bê rajê de. Baş e ev dengê xwe ev gazina xwe we ti carî we xwe kom nekiriye we xwe negiyandî kesekî temwînê yanî dihar ne ne temwîn ji ber temwîn ji xwe min dixwest ez vegerim ser temwînê hey rîqaba temwînê sifir ji roja ku temwîna me çêbûyî heta roja îro rîqaba wê na tune ye û nikarê û nik nana û fêde li milet nekiriye. Mesela temwînê diharê ku derê Gazin ji temwînê tê kirin. Tu herê dikana ferûca gazin, tu herê dikana semanê gazin tê kirin. Tu diçê yanî searê temwînê ne ne mutenasik in ne mutenasib in li gor civaka me û karê civaka me. Ev yanî di hundirê Qamişlê de ez bêjim firna go wehîd e a nanê am go bi weznê dide. Wekî din bi hejmarê nan didin? Ana firna va dûr kêleka me yî. Tê herê vê nanê xwe bijmêrê, wezna nanê wî tu deyên ser mêzê belkî kîlo nîvik derbas bike ya derbas neke. Firna gil hara xerbî jî heyî ew jî bi wî rengî yani 14 nan nanê xwe piçûk kirine yanî wezna wan nake du kîlo bi sed wereqî didin. Li vê derê du kîlo nîv bi sed wereqî didin. Ya tiştê ku tê xwestin hinkî cûda nan çêbibe. Yanî ê di hundirê firnê de li hevîrê xwe miqate bin, ê li ber agir li agirê xwe miqate bê. Vê hinkî milet piçkî nefsî rehet bibe. Bi rexm ezmeyî tiştê ku em dixwazin ardê firna zêde bikin. Istihqaqata vê firnê heger 20 kîsa dinê de bera bikin sîh. Ey nanê em ji ardê firnê hecerî heger tu diçê wana pênc kîsa didin wan siya dikê hevîr diduê dî çima tu van diduê dî çênake dibê mir nawefê. Ji bedêla wan pênca jêr bike deh 15 bişuxulê pêr bê wefa. Ard beranî difiroşin? Di heşkeret difiroşin ne bi dizî. Ew ev temwîn va zanê. Ana di firnê me hecerî diqan hilêliyê de ne. Em harin her yekê pênc kîsa disînê. Sisiya dike hevîr di duê dî difiroş. Te baş î, saeta te xweş. Ser sera ser çava hûn hatin. Em dixwazin van ahgaha ya jî hûn bigihînin rêxistinê vê baştir be. Saeta we xweş be. Ser. Saeta te xweş. Saeta xweş te re balo. Tu hundirê vê firnê de çi karî dike? Ez ecan im. A, bi ecanê. Mane tu gazna sereke li ba te yî. Gaznê xelkê ji te hene. Ê go ard hevîr çê dike. Çima nanê we nexweş e? Heval û ana destpêkê gelek gazin hene. Dibê meselen çima gava nan derdikeve nan xweş e, piçkî didirê nan nexweş dibe û piçkî didirê nan xweş dibe. Te fêm kir kemiya ardê ji me re dadikeve giş ne nefsa mesderê ye. Yanî mişekel tê. Tê bibînî meselen çilkî ji me re dakevine ji nav va çilkî sî sê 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 enwaî methanê tê de hene. Yanî kîs nefs şî danakeve. Em ê derkevin milet wê bê min e çi nanê xweş boreyne. Bîkûn ez amil di firnê de me. Va ez eşkere ji te re dibêjim. Yanî gava ginan xweş be ez rajim ji xwe du rebta sê rebta ji xwe û mala apê min re hene ez mecbûrê wan me. Nikarin min em ji vî tiştî bikin. Bes ana ser Facebooka diştexilin meselen doh yek jê apê min daxistibû. Gotibû ji xwe re cûda nan bine ne. Ê cûda nan ne ji xwediyê firnê tê xwestin. Gava ki ard nişa tê dihebe wê nan ehsen nan derkeve. Ana tu bêhna hevîr dike bêhna ard cê nayê. Bêhna efnikê jê tê. Zêdî wilo tune ye. Û mesela meselen dibê text ser meselen gazna ji nafiz dikin ne. Malbata nafiz mezin e. Yanî wê bên wê wê zarokê apê sar wana têxe dorê diçê nab wê bide. Cîran du deqa disekinin hicûmî me dikin. Ê bes gelek alem jî ji ber vê nav bi gazin in û gelek bê nan vedigerin. Ê axî gazin in gava kemiya ard zêde bikin. Ha yanî kemiya we hindik e? Erê yanî min e anha kemiya ardê me besî me lêlîka me gişî ye. Besî lêlîkê gişî ye û besî me hedê jî. Bes ana ez dikarim ji te re te derxim wê de ji hîmo tên, ji kornîş tên, ji taliya dinyê tên firna me. Te fêm kir? Ana di her firna a miqabilî me bî ku ez me lê tune yê. Bî sebeba cuda nan. Ê me hemû tişt cem me mitwefir. Bes gi ard piçkî qenc bi, ehsen nan derdikeve. Ava bîrê heye. Ana havînî gitine bi ava cemidî bikin ha meşe. Te fêm kir? Û xemîna me qenc a Tirkî ye. Û mielim ji firnê texsîr nake bes çi qasî em ji firnê texsîr nekin gi ard cûda wêna ne mumtaz xeyo ceyid cidden. Te fêm kir lê dîwlo tune yî. Saeta te xweş. A te xweştir. Ya hele wallah. Belê bînerê bernameya Dorbîn me berê xwe da firnek ji firneyên siyahê jî. Ka em ê minarin bê li vir astengiyên xelkê çi ne, gazinên wan çi ne, nan bi çi rengî ye û buhayiyê wî çi qeys e. Saeta te xweş. Te çavar im. Çawa yî baş inşallah. Baş it sağ be. Çawa yî? Hatî firna nanê siyahî. Erê wala. Yanî firnê alî tine ne yan jî ti hertim tê vê de? Na wala firnê alî hene negotine. Eywa. Bes nanê wan bi rastî piçkî ro kapekî nexweş e. Yanî nanê wan nayê xwarin hûn tên vê de. Bi xwedê tê xwarin nego nayê xwarin bes ne wek vî xweş e. Eywa ev aya xweş e. Ev nanê xweş e. Ev jî buha ye. Erê wala buha ye. An ev aya rebte bi hezarî ye. Ev rebte bi hezarî ya 500 î. Ev rebte bi hezarî ye. Hezar werqî. Berê heqê wê çi qeys bû? Avaya berê heqê 500 werqî ana bû hezar. Duwazdeh na tê de. Eywa duwazdeh na bi hezar werqî. Duwazdeh na bi hezar werqî. Yanî du'fê wê hat ser. E. Ev zû de ye yan jî ne hev bû ava? Na wala tişkî ne avaya ne zû de ye. Eywa ê ka kompiletê mala te çi qeys e bi rojê çi qeysî besî? Xwedê ev ji du aîle re ye. Ev retak ji aîlekê re ev ji aîlekê du aîle re ye. Encax min bigînî heta êvarê bigî negihîjî. Eywa yanî bi rojê 30 hezarî nan ji te divê. E min hê 30 hezar ekîd avaya. Em meada ku mêvan ma mêvanê ku mêvanê ku were wê zêde bî ca. Erê wala. Ez dixwazim dexlê mala te nas bikim yanî lê hê tu bi çi qeysî dişixulî? Ê bi xwedê min dexlê min ne muheded e. Ez teksî emûmî dişixulim. Yanî dexl muheded tune ye vaya. Teqdîrî yanî 100 hezar. Bera bike 150 hezar. Bes mesele ne dan tenê de ye. Enternet heye, muwelidê kehreba heye, xwedê neke nexweşîk heye, mesrûfa yewmî divê. Erê bes yanî tu zanî ino mehê bi 30 hezarî Ev 30 hezar ji barî vaya ji nan tenê re ye. Ev yek mêvanê te neyê. Fî hal mêvan neyê. Ev 30 hezar ji min tenê re ye. Ê wek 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 muwatinekî, hemwelatiyekî doza te çi ye? Ê xwedê doza min em rastî birayê min nan xweş in ne gone xweş bes xweşka piçkî ji me re erzan kiriba bi îtîbar ino em di bajarkî de nin muqadaa Cezîrê bi şekil am ardê me ginmê me cihê me giş vir de ye gerek erzan ba ya ana bi sed ji derve me bianiya me gota wela ji derve hatî wek dawiya mesela bidaetê wela ji derve hatî gumrik ser heye mesela dolar mesela buhayê ev de bes nanê me di vir de ye em vê mane yanî em hêvîn giran piçkî erzan be ji bo muwatin ev ê di vir dimanin bieyşin. Yan jî nan erzan bibe yan jî ê alî xweş bibe. Ê taban ê nanê alî xweş bibe bi xwedê me yên alî bîn rastî bijin. Ya ev jî erzan bibe ferq nake bes hema piçkî erzan bibe gi milet meîşeta ê ku ê ku dexlî tune be ka wê çawa bieyş. Zehmet bike jê re. Erê wela. Ser çavê min. Ahla û sehla xwedê bere. Belkê çawa yî? Ey tu sax be Rabbî, tu sax be baş. Baş wa te nanê xwestin. Te dirêj bike inşallah. Erê gerek nan mero bê deh deqa mero bênî ne saetekê mero ser nan bisekin û pîreka mezin mero bê saetekê zê bisekinim heya nanê xwe bistî. Gerek ev tişt heya tune be. Ard genimê me pir e. Ma ne wilo li vê dekê genim pir e yanî gerek timî hebe nanê mero hebe fêkiyê mero hebe mero here kuî dekê gerek mero zû derbas kin mero zû xelas kin. Ana ava satim Xwedê deh deqe ez ê bisekinim heya nanê min bidim. Xwedê ez nikam xwe li xwe niha bigirim. Metkê nanê we xweş vaya tatî nanê siyahê bibe. Nanê wa nanê wa. Nav çi qeysî be? Ev vaya bi hezar wereqî. 12 nam hezar wereqî. Erê wallah. Eywa wê besî te bi heta êvarî? Wextê kuflet ma ji ku têra me rot ki bavê min. Ez niha didom wele ez di nefsimê me. Yanî rojê bi hezar wereqî nan Erê welleh hezar wereqî ez nan dibim. Eywa. Wek ma firnê adî tune ne tiharê firnê. Xwedê firnê adî ez narmê ez tên vê de ji xwe carê dibim hezar wereqî ez dibim rojê gişî. Ji berê de we bi hezarî dibir yan jî ana bihatir bûyîn? Na bihatir bûyîn ha ka. Berê 12 nan te çi qeysî dikirî? Berê me 500 wereqî dikirî. Ana bûyî bi hezar wereqî nan ma çima kirî bi bi hezar wereqî? Mala kufle ji ku hezarî têra wa dike bi du hezarî sê hezarî jî têra wa nake. Erê ma ne guneh ji Xwedê guneh e bavê min ca nan guloyî tew ca wekî dî ca hema dev ji me biqerohe û çiriyayî û miriyayî. Xêr saeta te xweş. Saeta xweştir qurbana çavê we bim we. Saeta te xweş. Ey abo wallah kuflat giranê û nan bihayê. Te te nanê xwestin? E. Ê baş ê te ev nan çi qey çî birî? 1400. E wê besî te be ev nan e? Na wallah. Ana êvarê me bêm hezarê di birim. Ha yanî bi rojê te 2000 Erê wallah. Nan dibe. Erê wallah. Eywa. Û tilabê cama di do di sê me de ne û şixul tune û hûn zanin bê ka mesrûf çilo îlo û dolar bihanê û bi Xwedê em em di ez nakê ne baş de ne. Ma firnê tune ne di hezrin tê nanê siyahî di. Ê ebo kesî me tune her ber firna sê saet çar saeta bisekine. Eywa yanî mero dereng dimînin. Erê mero dereng dimînin zarok di dol dewamê nav hevalan in. Ê ev jî buhayî. Û ev jî bihayî ya bû û bi Xwedê hûn zanin wed'û hûn zanin bê çiloyî Xwedê em di wed'ekî ne baş de ne. Erê wele. Saeta te xweş be. A te xweştir ya bo saeta we xweş. Belê bînerê bernameya Dorbîn piştî ku me gera xwe bi nava xelkê de bi dawî kir me berê xwe da firna alî jî em dixwazin li vir xwezaya karê vir nas bikin bi çi rengî kar li vir tê meşandin cûda nan li vir çawa ye bi çi rengî tê tewzîhkirin li vir berpirsê komîteya çavdêriyê bi me re amade ye mamoste saeta te xweş. Hate xweştir. Belê. Te li vir çavdêriyê dike? Taban a. Gazinê xelkê hene. Yanî him ji bo nepeydakirina nan him jî ew nanaya ku peyda bibe jî car caran nayê xwarin. Sebeba vê yekê çi ye di raya we de? Heval, berî hemû tiştî em ji we re dibêjin hûn bi xêrê hatine û ser sera û ser çava. Ev ezma ku ku alem yanî ketiyê di ne zembê min e û ne zembê te yî. Yanî ne sûcê te yî ne sûcê min e. Dû di ev evê wafidînê hatine herema me yê Qamişlo ez me xuliqandin. Yanî ji Eyn Îsa hatine, ji Serê Kaniyê hatine, ji gundewarê dora Serê Kaniyê û ê Efrînê li vir in hîna, ê Girê Spî li vir in. Yanî tije bûye. Yanî û ev firnak e. Ev kesana zêdî çar pênc meha çêbûne, hinek hene zêdî salekê çêbûne. Ev pirsgirêk neh derketî, ev 15 ro alem nima pariyê nan bi dest diket. Erê berî fitrakê jî me me şopan li ser vê vî tiştê han ji bo çi ev ezme çêdibe. Me qeda li ser hinek semasî re hebûn evê fasidînê ê exlaqê wana tune ne. Belkî we dît no nan dikirin mistewdaata di û vedişartin û ê zîro bi tev ê ê. Esmer dikirin, ervanê esmer û difirotin efranê din bi sêra zîro. Yanî dixuliqandin ji me re ji bo ezme jî li vê de çêdibû. Yanî em ana haliyen em ezmê xefefî li ser me. Baş e. Tu li vê de çavdêriyê dike. Nanê heyî jî ji dev peydakirinê ber. Nanê gotê çêkirin jî ew nan alem bi gazin in. Dibê nayê xwarin. Ez eşter bêjim. Ana menzarayê xweşik e bes têkeve kîs di heta êvarî nayê xwarin. Eşter bêjim sebeba wî çi ye? Sebeba wî ne ervan e. Ervan bera îstixraca 80 bil miyê ji ber me em ê siyahî derxin. Me hîn ji wî naçê. Ervanê me ji ku tê? Ervanê me ji van dera yê codeta wî tune yê. Esmer e. Yanî. Hûn çima çavdêriyê li vir dikin? Hûn çima çavdêriyê li ser ervan nakin meselen? Mazal hûn zanin pirsgirêk ervan e. Ê heval ana hin bi hin em em dişopînin. Em dibê ka bine bê kî evana sebeba destin tê de hene xifî tê de hene vê vê pîlana li ser me dimeşînin dişopînin em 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 ê em ê bigin yanî encamna hîn çêtir. Yanî em em naxwazin ino em wilo şewşerê çêkin ê me sivîl ji derve nan dixwaze ji heqê wî yê. Bes ew nizanibê çi be sibe çi çê dibê li dû wana. Belkî hinkî wana didefişînin. Muxerib hene. Tu bi xwe dibêjî te dibê heqê wî nan bixwaze. Mana tu tu jî erkê te yî tu nan jêr peyda bike. Te çi proje we çi proje dayî ber xwe? We çi proje dayî ber xwe heta ku vê krîzê derbas bikin? Înşaallah ku em 24 saeta em ana vê fitrahan xîlala vê vê hefte heftane han em em li ser piyan e em dişopînin xet bi xet nan bi nan em diqulipînin em dê ka bine bê ev ji bo çi ileta wî na ji bo çi. Belê. Û heya ana jî em dirin ervan dinerin her muxesesatê me kemîk tê em dirin fehs dikin. Derna yanî neyê ji cîkî tenê tê ji ber re. Meselen do na pêr ji Hesekê ji me re hatî ji a Huda û ji a li Esdîqa. Ê hinik jê baş in hinik jê ne baş in. Ew ê Esdîqa teban bi car kêr. Hûn çima li ser nasekirin? Giş gemare giş. Wî bigirin. Giş gemare giş ewsax ma ewsax. Mamoste ma zal hûn zanin ilet çi ye? Hûn çima çareser nakin? Ê tune heval tune ka ana got ma ew. Aşekî vekin. Aşekî va dihewilînin heval dihewilînin. Hewldanê me hene ku em xetna zêde bikin, em aşkî vekin. Yanî di hundirê vê firnê de em dixwazin xet fikirin zêdetir bikin. Em bikin meselen çar xet ji bo em qedayê li ser ezmê bikin. De baş e, saeta te xweş. Saeta xweş. Gelek spas. Hêvî me we nan ji xelkê re peyda bikin. İnşallah. Sağ be. İnşallah. Gelek spas. Belê bînerên bernameya Dorbîn ji bo ku em nas bikin ev nanê goldir tê çêkirin bi çi rengî tê dabeşkirin li ser xelkê li vir bi me re amade ye berpirsê vê nanpêjê. Di serî de spasiya te dikin saeta te xweş. Sax be ehla û sehla ser çavan hatin. Ez dixwazim vê yekê ji te bipirsim. Nan li vir komkirî ye û ji derve bi dest tê xelkê nakeve nan. Ev nana ya dere ku? Tamam heval ev nan wek a hûn dibînin em deynin ser va ereba. Em didin komînê xwe ê ku muwafeqa wa ji mudîriya Afrana heyî. Dozeyên komîna û taxa em digihînin devê deriyê wa. Yanî ev nan dide komîna? Dide komîna e. Baş e ew komîn dide xelkê da Ew komînî ca û coxrafiya ku tabiî wî ne ew ededê wa sikana nan dide wa li wa dozeyîne. Baş e. Em jî zarê vê civakê ne, gaznê xelkê ji vê ji vê yekê heye. Yanî tu di komîna komîn şoxlê xwe bi rêk û pêk pêk nayne. Hûn rêbazekî din tune meselen hûn li vir bidin xelkê, xelk bên vê de nanê xwe bibe yan jî hûn cihên taybet hebe hûn nan deynin û xelk nanê xwe bistînin yanî. Heval ana demkî pêş de em dîrasak çê dikin, em koleban çêkin li hara. Va mu'temedan bilixînin, em ê koleban li cemîeyê Qamişo mêdeynin, menatiqê Qamişo hemû. Hûn difikirin çêkin yan we xisî Na dîrasê? heval me xisî dîrasê înşallah an qerîb yanî ez nabêjin deh ro 15 ro natewle înşallah. Hûn ê nan têxin koleba? Em ê naxin têxin koleba û ê nan koleba bê wezeandin. Wê ew nan hertim hebe? Ew nan wê germ germ wê bê wezeandin wê milet yanî werê nanê xwe bê mirtah. Ez dixwazim tu sozekê bidi me vê krîzê û nêkengî derbas ki xelk. Min nan yanî deqas bixwazim herim ji xwe re nan bînim nan peyda bikim. Heval ana heval bîma enu ez me çêbûye em nan diwezin komîna jî ji xêrî wê jî ana nan faat cem e çêdibe yanî îro bi sê çar ro teqrîben me qeda li ezmê kiriye em rojane şixulê deh cara em nan diwezînin ji dervî ana me taqe çêkirine heta ev kolebe me bên danîn. Saeta te xweş. Ser çava, ehlen ve sehlen, ser çava. Berê bînerê bernameya Dorbîn ji xwe me nava gera xwe de gazin ji ervan hebû bi taybet xwediyê firna ew gazin dikirin. Lewma me berê xwe da aşa me dixwest em kar û xebatê wan nas bikin. Li vir jî bi me re amade ye birêz Nûra Îbrahîm berpirsa yan jî ku rêveberiya aşan li herêma Cezîrê. Birêz Nûra di serî de saeta te xweş. Gelek spas. Ser çava ehlen û sehlen. Birêz Nûra em di nava xelkê digeriyan, em di nava firna digeriyan. Bi rastî nan li hin firneya ne xweş bû, li hina xweş bû û wan jî digot gazin ji ervan dikirin. Digot ervan rojna baş e, rojna ne baş e. Yanî sedem got ervan ne baş e, ard nan ne baş tê. Yanî sedem çi, çima ev ervanaya ne baş e? Bi rastî em spasiya we dikin, ev lêkolînê ku hûn dikin û hûn dixwazin bersivekê baş bidin milet. Ji ber va rexnê ku gelekî giran tên ser nanê me di herêmê de dibêjin ne baş e û destpêka roportajê ji te jî kir ku li hin derna baş e li derna ne baş e. Ê me ez wek rêveberiya aşa ez ez barê giran navêjim ne ser firna û ne ser aşa. Bes ez wek rêveberiya aşan di bersiva ku em bidin ji bo arvanê xwe sê aşê me yî merkezî hene di herêma Cezîrê de û çar aşê me yî taybet ê bi mev girêdayî hene. Entacê arvan ji cem e derdikeve heger neyê qebûlkirin dernakeve istislah dibe tê tehlîlkirin istislah dibe heger kêmaniyê wî na hebe dûr derdikeve û heger heşere ketibê yê zaten va hûn dinarin aş ana me sekinandî aş ketî teqîmê de ji bo ku were teqîmkirin ber ku em ber havînê de ne dinya germ e ji îsabe derdikeve ji bo vê yekê em tedabîrê xwe digirin ji bo ku îsabe di nav arvan de dernekeve û ruxmeyî zalik kêmanî derdikeve bi rastî û şopandin zêde jî bûye û lêkolîn di dû vî arvanî zêde bûye ber ku gelek rexne tê ser û te jî bi xwe got li derna baş e li derna ne baş. Ew firnê di nava taxa de, firnê şebî em bêjin, ew ê ku danê sibeha kar dikin, te dî wek nanê ê alî derdixin. Ewana piraniya xelkê vala vedigerin. Nanê wa jî erzan e, te dî bêtir mutalebe li ser wa heye, lê nanê wa ne xweş e, xelk mecbûrî dikirin. Xelk vala vedigerin dibê kemiya me hindik tê. Meselen ji bo taxekê 20 kîs besî wê bi rojane dibêje tenê aş yan jî arvan 15 kîsa din me. Hûn çima muxesesatê wa zêde nakin meselen? Bi rastî muxesesatê wa ê me em wek aş em bes mafê me em bela bikin yanî kemiyat ji cem derdikin em bela dikin zêdebûn kêmbûna arvan gorî gojmer tên gor wereqiyatê gojmer tên ji lîcanê şebî ji mer tên ji mudîriya afrana ji mer tên ji temwînê ji mer tên Kûca miletê kûca cîhet pêwîstiyê wan a hebe ji me re hat zêdebûn bê xwestin em zêde dikin û zêde bûye. Îmkaniyatê we hene hûn zêde bikin yanî her firnek çi qîsê bixwaze hûn bidin îmkaniyat hene. Hesebî lîca em teban me ana ka ti derfetê bide xwediyê firnê taybet wê bi kanî rojê deh tona jî bidime û ji wa deh tona kîskî çênake lê naxînî yanî gorî ku piştî temwîn ava bû piştî ev qa raporê temwînê ji me re tên gelek firne hatin sekinandin gelek firne ardê we hat musadarekirin Ji ber ku kemiyat ji war dirin, xirbal dikin, paqij dikin. Ew kemiyatê xirbalkirî ji xwe re difiroşin ela esas ervanê zîro û ew ê ne paqij ji milet re çê dikin, dikin nan, dibêjin ardê rêveberiyê ev. Baş. Yanî ana bêjin mînak du firne di taxekê de ne. Nanê yekê xweş, nanê yekê ne xweş e. Ma yanî tiştek heye û telaeb bibe di hundirê firnê de tiştekî wilo karin bikin xwediyê firna? Ez wek rêveberî ez ana ez pê zanim ez bi xwe ez pê zanim ino firne hemû muqewîmatê ku ino ev nan xweş derkeve li vê firnê hebe wê yeqîn bikin ardê ceh tenê bi wê xweş derxîne. Çima destpêkê di havînê tim her havîn ev pirsgirêk bi mer derdikeve. Ji ber ku ana firne ji destpêka wê te dest pê kir heger ava cemidî ev hevîr hat strand daket ecanê ferseta xwe baş 15 16 deqa ew hevîraya te ecan te ecinan û berî wê jî te xemîra wî baş xistê te xuya wî baş xistê te ava wî cemidî xistê te firseta ecanê dayê deh 15 deqê wî xwe dayê piştî ji ecanê derket ew hevîrê te hat reyihandin berî got têkeve cê agir di wextê ket cê agir di jî ev ev nanaya hêdî hêdî meşiya te tenik kir te bi wijdan şixulî te ecele nekir ji bo te hemê te ribih bi Wê nankî baş bigihê milet bi rastî. Ardê gotê tê wezandin kîjan ard e? Hûn vî ardî ev ard bi xwe yî? Ev ard bi xwe ye eva ya. Hûn vî ardî bi xwe li firna diwezînin? Ev ardê? Heger zêde zuha be em qebûl nakin, heger zêde şil be em qebûl nakin. Ev ardaya esmer e, esmer e. Nixala wî zêde be nayê qebûlkirin. Ardê temwînî bi xwe esmer tê yanî û hesebî no'ê genim. Yanî yekcara genim ji mer tê tê tehinandin, piçikekî lonî vekirîtir e. Mucered lonî vekirîtir be dibêjin ev ard xweştir bû. Ev çend saeta gerek ev ardaya xwe bire yêhnî hundirê kîs de heta ku xweş derkeve. Xwedê rojekê kamil jî xwe bire yêhnî baş. Gazin heye dibê hîna hîn ard germ e tê ji firna re ew ardaya nanî ne xweş derdikeve. Demekê baş arvanê me kêmanî cem me hebû, me dişand bi rastî em bêjin demekê na yanî hesebî heseb el întac û me bela dikir. Piştî wêna gelek teleb hat xwestin no arvanê mireyeh. Arvanê mireyeh jî dîsa cem me di mistewdeata tê direyihandin bes ruxmî zalik jî heger arvan li vir ji cem me ji an ji derkevin mubaşereten her firna Çi firna giştî hebe ardê lê muxesesê zêde heye. Ji berî ku arvan ji cem bijêr her arvanê doh li cem wî heye. Yanî di hundirê firna tê reyihandin û li cemê di mistewdeata jî tê direyihandin. Heger mubaşer ji methanê jêr çûbe ê wînî berî bi rokê cem wîna heye. Her firne firnê giştî giş bi şekil am. Saeta te xweş. Ser çava. Gelek spas. Ser çava saeta we jî xweş. Belê bînerê bernameya Dorbîn em li vir gera xwe di nava xelkê de bi dawî dikin. Bi rastî xelk gelek zehmetiyan dikişînin, nan bi zehmetî peyda dibe. Nanê ku peyda dibe li gelek nanpêjan yan ku ji firneyan jî ew nan nayê xwarin, ji neçarî dixwin. Em berê xwe din aliyên têkeldar bê ka çi rêyên çareseriyên li ba we hene wê kengî ev krîza nan li vê de bê çareserkirin bi me re bin. Belê bînerê bernameya Dorbîn piştî ku em di nava xelkê de geriyan, melgirî û gaznînê wan guhdar kirin, zehmetiyê ku dikişin heta ku nan peyda dikin. Ew pirsê ku serê wan digeriyan doza çareseriyê dikirin, doza ku nan xweştir bibe. Lewma me berê xwe da aliyên têkildar ku em êşa wan bi wa re parve bikin. Li vir jî em bûne mêvanê cîgera Hevserokatiya Desteya Çandinî û Aboriyê li Herêma Cezîrê Birêz Lîman Heseno. Birêz Lîman di serî de saeta te xweş. Sax bî spas. Birêz Lîman em di nava xelkê de geriyan, em çûn firneyan jî. Li gelek firneyan yanî xelk bi zehmetî nanê xwe peyda dikin. Nanê ku tê peydakirin jî li hin deveran ew nan Yanî nîro bê xwarin êvarî nayê xwarin, cudayî ne baş e. Wek tevahî herêman tu karibê jê krîza nan derketiye. Dixwazin tu ji xelkê re diyar bike yanî sedema vê krîzê çi ye? Destpêkê di bi xêr hatina we dikin. Aboriya Rojava bi giştî hûn zanin ser du beşa radibe. Ew jî çandinî ye û di aliyê din de jî beşê ser çandiniyê radibe. Ew jî bi giştî jî ser genimê vê derê ye. Rast e genimê Cezîrê pir e, rast e di gelek ciya de jî zêde întacê wê heye lê noeya wê jî di gelek salê dawî de pirsgirêk e. Belkî ji wê derê jî dest pê dike pirsgirêka nan. Ana nanê me ji xwe em ser kar dikin ser noeya ardê em derbasî hundirê firna dikin destpêkê de. A di dua em kar dikin di hundirê firna de ser yek jê endamên ku di hundirê firna de kar dikin a din jî ser siyanatê ser wî firna a gitê de kar dike. Di gelek ciya de me li gorî şopandina me û li gorî di vê hundirê vê meha han de û meha berî wê de jî me şopand. Belkî krîza nanê siyahî jî derket di ortê de, belkî me temîm jî derxist ji bo wê. Ser esasê wê jî me got em karibin şopandina nanê xwe temwînî bikin, em nan hîn jî zêdetir xweştir bikin gi karibe cihê wê bigire û gi karibe çareserî be. Yanî serê wê jî ji xwe munasib e, gelekî jî ji destê welatiyar e. Ser esasê wê jî me xwest em derbasî hundirê firna Wek bi yekser em derbas bibin. Yanî ji xwe berê rêveberiyê me tê de hene lê zêdetir jî me me kir. Yanî li Desteya Aborî di Rêveberiya Xweser de bi giştî jî seferberiyek ana heye ji bo meselê avê, çi meselê kehrebê be, çi meselê nan be. Nan jî ji xwe girêdayî Desteya Aborî ye, ji xwe em jî ser sekinin. Wek me got di hundirê firna de em me xebatekî gelekî mezin ana em didin meşandin. Belkî nizanim firneyê hûn çûbûnê firneyê belkî taybet bûn. Temwînî taybet bûn. Nisif siyahî bûn, ev temwînî taybet bûn. Erê, taybet in. Bi xwe me got ji ber temwînî xas û temwînî taybet ardê di rêyê ardekî hindik e. Yanî ehyayê belkî biçûçik textiye dike. Lê ana wek hemle me çêkiriye gelekî terkîza me ser efranê am e, efranê giştî ê temwînî bin. Ji ber miqdarê ardê lê dixin zêde yî, miqdarê nanê derkevin ji milet jî zêde yî. Rexneyên xelkê ji bo temwînê jî hebûn dibêjin hêviyê me temwînê de bûn ew jî baş li ser karê xwe nasekinin dibên car caran jî tiştin hene di firna de çêdibin di ber çav re derbas dibin. Yanî hayê we ji vî tiştî heyî tune yî? Ji xwe temwîn karê wê wek me got şopandin e. Lê di heman demê de kî welatî bibîne ge temwîn ciyek heye lê lazim e temwîn derbasî wê bibe ji xwe reqemê me yê şekawî hene gelek in jî. Em dixwazin serdana wan bikin. Dema ku ew ê yanî endamê temwînê ge dîtin karê xwe bi cî nekir dîsa jî reqemê şekawiya hene karin bi wan re biştexilin. Karin serdana me bikin em wek deste deriyê me vekirîne şekawiyê milet re kîjan wexta dîtin tecawuzek heyî karin bên bêjin em ê jî ser bisekin. Niha ji bo nûyê xelk ne mişkil e yanî dibê nan hema hebe em bixwin mesela tewfîra wê ez dixwazim tu sozekê bidin wê kengî nan biwefir yanî tu herê kengî nanê xwe tê peyda bike tu az tengî û zehmetiyan nakişînî kengî ez dixwazim tu temaşevanan re vê bide diyar kirin. Belê ji xwe te got di firneyê evê gi nusf alî ê gi xelk dirêne û kemiya wê tune dîsa jî em ê şopandina xwe yê temwînê bêtir bikin ji ber diyar e lîskek di wê derê de heye. Gelek ciya de ew ardaya nayê lêxistin nabe nan tê firotin mana wê. Em jî em ê şopandinê hîn jî bêtir bikin û gi welatiyê gi bi wer axivîne nav jî dabin kîjan firna bi di kîjan mantiqê de bi em bêtir karin şopandinê bikin ji bo min bileztir ser bisekine. Saeta te xweş. Gelek spas. Sağ ol. Belê bînerê bernameya Dorbîn ji xwe we jî bersiva aliyên tîkildar da ji bo xweşkirina nanê alî him jî doza wan ji civakê re heye ku çi pirsgirêk li ba kijan firneyê hebe dikare ji çikweta xwe biqedimîne de ku ew jî karibin kar û xebatê xwe bikin. Ji xwe soza dijî dan ku di dema pêş de wê rengekî din ji bo belavkirina nan têkeve cîbicî kariyên de. Yanî li gor me ji wan fêm kir wê krîza nan di demeke gelekî kurt de bê çareserkirin û him jî cûdeta wê jî bê xweşkirin. Li vir jî bînerên hêja, bînerên bernameya Dorbîn em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.